Dem baş bîner û guhdarên bernameyê bi zelalî. Hêvî dikim hîn hemî bi xêr û xweşî bin. Bîner û guhdarên berêz em di vê xelekê de li bernameyê bi zelalî em dê behsê şilûvekirina mijarên şerîetî û bi cih înana we de li vî serdemî keyn. Ev hemî dê hête şilûvekirin bi mêvandariya diktorê zor hêja Diktor Hewar Belo, mamostayê zankoyê û nivîskar di biyavê hizirên îslamî de. Anehiya Xwedê em bişîn di vê xeleka bi zelalî de digel cenabê diktorî hindek zanyariyan bigehînine hewe û hîvîdar im ev zanyariye bibine cihê mifay bo me û bo heweyên hemî berêzan. Diktor tu gele bi xêr hatî ser sera ser çava evrû keb û bername bi zelalî. Zor zor supas. Diktor em dê li vê Pisyara xwe dest pê keyin. Em dê behsê ser hindekên ka şerîet yan em bêjîn binema heta tu bêje tiştekê ev e şerîetî ya gotî ev e şerîet e. Vêtin ew tişte çi bît yan yê çawa bît her tiştekê hebît her qanûneka hebît. Em bi tişên bêjîn ev e şerîetî ya gotî yan ferqiyek tê de heye ku heta tu bêjî ev e çî te pal şerîetî ve. Belê. Destpêkê spas bo vê delê vê. Ya giring e em bizanin carê şerîet çi tişt e. Yanî wek kelîmet şerîe, wek peyva şerîetê çi ra mana xwe didetin, çi me'na xwe didetin. Peyva şerîet wek peyv û wek îstîlah ma heye. Wek peyv bi îtîbar wek kelîme em bi erebî bêjin û wek îstîlah yanî ji layenê zaravî ve em bêjin ka çi me'na xwe didetin. Tamam. Tab'an ji layenê zaravî ve yê îstîlahî ve peyva şerîe em şên bêjin ne li ser demê pêxemberatiyê, Ne jî li serdemê Xulefa-i Raşidûn, Xelîfêt Raşidî, vê peyvê huzûra xwe ya îstîlahî nebû ewa roja evro em tê digehîn. We înnema bes huzûra wê di nusûsê tesîsiyê destpêkî de yê di Îslamê, em bêjin ku ayetê di Quranê ne, huzûra xwe hebû wek peyv bes ne wek îstîlah. Belkî me hemiya gulê bûy, ez we bizanim ayetek tenê ya hey peyva şerîetê de hat bîtin, Thumme cealnake ala şerîetin minel emrî fettebi'ha. Peyva şerîe li vêrê heke tu seh ke, Mufesirê ev ê destpêkê ku du sê çar qirna hatin piştî îslamê jî dî sehkeyê yanî çi çi me'nayê taybet nedayînê wek îstîlaha evro. Yê gotî sebîl, yê gotî menhec, yê gotî mezheb, yê gotî sunne meselen her wesa. Her wextekê bi xwe pênaseyeka dayê. Bizabit yanî ew îstîlaha evro em pê dibexşîn nîne ew îstîlaha. An jî ya heyî di Quranê de şir'eten we minhacen ev kelîma tê de hate. Şir'e jî her tê di şerî'e. Ew jî di sehkê mesela hindekayê gotî sebîlen we sebîlen we sunneten, hindekayê gotî sunneten we sebîlen, hindekayê gotî mezheben we meselen terîqeten meselen. Yanî her êkê wekî dibêjin çi menayê taybet em bi îngilîzî dibêjin specific yê xas ku bi wê bin nedayînê wek zarava evro. Lê li evro îstîlahê şerîetê em şên bêjin zaravê şerîetî îstîlaheke yê hatiye îstîhdathkirin, yê hatiye çêkirin li ser demê yanî li ser destê fuqehaa yê hatiye çêkirin. Fuqeha menayeke pê bexşî. Ew mena çi ye? Em şên bêjin tarîfa wê bêjin şerîet ew rênman e, ew ewamir in, ew newahî ne, ew ferman in, ew ê di Xwedê bi rêka dînî bo beşerî înayne xwar. Em şên bibûre qewsekê bide min. Em şên bêjî neva evên ku cenabê te gotî eve şerîet in. Ne her tiştekê dî, her emrekê dî êkî kir em bêjîn eve jî şerîetî de hatiye. Belê bizabit. Yanî ez min divêt ez bes çi bibêjim ku ennehu ev îstîlaha vê gavê Peyva şerîet hatiye dan ya ya gelek ya berfireh bûyî û gelek tişta bi xwe ve dîrît. Ewamir in, newahî ne meselen helal û heram in û layenekê dîtir em şên bêjin uqûbat in ew siza û ew cezayê cesteyî ne ew ê hatine danan bo bo wextê tu gunehekê dikî an tu helalekê an ef û heramekê serpêçiyê dikey ew ê hatine dan heta hindek fuqeha Pitir ji vê diçin, dibêjin hema peyva şerîe ew sîstemê jiyanê ye, ew ê Xwedê înaexarê bo mirovî ku mirov mefrûz ser rê ve biçît. Taban ev di we'ya cem'î ya bisilmanan de, eqlê cem'î yê bisilmanan de ev me'na pê hatiye bexşîn. Bes di esasê wê de ser demê pêxemberatiyê û ne jî li ser demê xelîfeyê raşidî ev îstîlahe nebû we înema zarav hebû bes ev me'na nedida. Yanî em ji çên bêjîn berî îslametiyê jî şerîet hebûye bes ne bi vê nesa peyvî bûye yan em bêjîn ev gotine bûye ku şerîet lê her êkê ji wextê xwe de Navek bi xwe dane ser wekî ku vê gavê cenabê te rûnkirin de ser. Belê heye meselen yê gotî ehkam. Belê. Heye yê gotî meselen qewanîn meselen bijîn mustalaha dikevin meselen. Yasa heta yasa kelimet yasa yanî hebû li ser wextê tetara. Yanî qanûna Cengîz Xanî yasa bû navê wê. Û ev yasaya kurdî ya ji wê hatî yanî. Fewsa. Em dê behsê şerîetî kên çimku babetê me hemî bi wê ve girêda. Dihête gorîn diktor yanî tişteke Em diçîn bêjîn şerîet li vî wextî filan birgel şerîetî, filan qanûn, filan yasa derkeftin. Em diçên gorîn wekî wê nekeyn çunku me bedîlê wê hey, bedîlê wê eve baştir e ji vê yan jî ewa şerîetî gotî vê dibête tetbîqkirin sed der sedê. Heker ne wî haletî dibîtin uqûbatek kevîte ser me jî çunku heke em tetbîq nekeyn wî haletî. Belê eve gelek ya giring e em bizanîn ka carê merema me ji peyva şerîet çi ye? Temam. Wekî me gotî her Hel eceben ev îstîlaha vê gavê ye ew em ya mustehdeth eva me de ye yan jî em bizivirîne eslê meselê ka peyva şerîet çi ye û raman çi ye. Yanî vêge zorbeya van ehzabê tundrew ev ê îslamî em dikin an grûbatê îslamî yanî îşkala we di şerîetî de çi ye dibêjte te tetbîqa hudûdan e. Eger tu tetbîqa hudûdan nekeyî Tu şerîetî derkeftî. Tu şerîetî derketî. Vê gavê dê ser te jî tetbîq bî. Bizabit û ev xwe di eslê xwe de heger tu bê sehkeyê sîreta pêxemberî de silav ser min dibînî hudûd eslan cihê îhmalê ne. Yanî her heta hedîsa hê dibêjin. Me nimûneya hey belê. Le'in yexta'a ehadukum le'in yuxti'a ehadukum fil efwi xeyrun min en yuxti'a fil uqube. Yanî eger tu xelet bît efwê de bo te baştir e tu xelet bît uqubê de. Yanî bo te baştir e tu destê yekê bibirî û ev xwe neyê misteheq bît. Rast e. Yanî heta sîret ya tijî ye ji van çêroka û ji van serhatiya û rîwayeta ka çend pêxemberî tesahul kiriye digel digel evê hed ser hatîne ferz kirin Yanî heta êk tête dev pêxemberî silav ser bin bêjtin min ez ê tûşî xeletiyekê bûyî yanî bîtin bêjtê nivêjê bike yanî. Bizabit yanî eger em vêrê bên dîf mefhûmê vê gavê yê ku em bêjîn ku Ev ehzabê grûpatê tundrew dibêjin mesela bijne te şerîe xirt îqama hudûda ne pa meqûl e pêxemberî îhmal şerîetê de kirbît û ev xwe eslan yê dibêjte te mijarekê mironeya tê de yanî ev mijarê uqûbata gelek mirona tê de fe gelek ya giring e em te suala te li ser hindê bû ka çend em tişên hema şerîe nahête bedilkirin carê em bêjîn şerîet çi tişt e yanî wextê şerîeta îslamê hatî Destpêka xwe de em bêjin heger hat bêt yanî wek şerîe em vê manaya bidin em feradan bêjin dirust e şerîe ye ya hatî di wextê xwe de em dê bînin ku hema eslan îslamê di wextî de emrê pêxemberiyê kirî wek îslam wek nusus wek Quran emrê pêxemberiyê kirî ka çi şerîe di wî wextî de hebûye ka beşeriyet Tecrûba beşerî li wî zemanî gehişt bû kî ve? Tecrûba beşerî ya teşrîî em şên bêjin. Eqliyeta beşerî ya teşrîî gehişt bû kîş qînaxê û kîş merhelê? Pêxemberî jî her îstîaneya bi tecrûba beşerî kirî. Çi tiştê dî? Yanî wekî em bêjin bila em mustelehekî dibêjin îhtîmal e piçekî îstîfzazî jî bît em bêjin. Bêjin eslan qewanîn û hudûd çi ji wan re ne di semawî ne. Di wezî ne hemî. Yanî ev destbirîne meselen, ev recimandine, ev ev mijarê tûsa, ev mewduatê tûsa, ev uqûbatê tûsa ev di îslamê de hatîn, ev ew kesê bêjit ev semawî ne wehm e, ne semawî ne. Ev hemî di wezî ne. Edaleta Xwedê ya semawî ye. Yanî wextê Xwedê ev şerîete tenzîl kîn çunki zulm hebû. Çunkî zulm hebû, îden edalet ya semawî ye. We îlla uqûbat her hebûn erdî. Bes diktor, di nasê Quranî de nabêjtin dizîkerî û dizîkerê destê wa bibirin? Bele. Gelek ya muhîm e. Min jî ez bi vê bêjim. Yanî meselen eger em bêne ser mijarê diziyê û destbirînê. Bişt es-sariqu wes-sariqatu feqta'u eydiyehuma. Mane? Yanî carê heker tu bêyî sehkeyet wez'ê Mekkehê de berî Îslamê, Destê dizîkerî her dihate birîn. Berî Îslamê. Berî Îslamê Bes di Îslamê de. Okey. Wextê Îslam hatî dê çi bêjte te? Wextê eger te wextê dibêjte te tu qanûnê tef'îl ke. Ka qanûna beşerî çi ye divê tef'îl key tu wê zemanî de. Yanî dê wextê dibêjte te destê destî bibire yanî heta heke em hizira xwe bikeyn. Yanî muşrika hemî neqda pêxemberî kir ma ne? Hemî layane ve bes pilayane negot ev e haşa durinde ye ya hatî desta bibirî. Ne. Çikî we dest berî hingê dibirîn tiştekî normal bû li defwana. Îden wextê Ayet hatî, Eve em şên bijîn tekîde li ser uqûbê we înnema ne li ser new'ê uqûbê. Tekîde li ser uqûbê ne li ser new'ê uqûbê. Yî dibêjte de dizîkerî siza de. Çi siza de? Sizaya dariş li wê di wê lehza zemanî de ka çi siza heye di wî siza de ye. Eger sijin kir bide wê fescunûhuma. Eger bes çinkî destê we dibirî ku di destê wan bibire. Zor baş e. Vêrê du tiştêd gelekêd hevdijêd êkêd heye. Mesela em ê bêjîn îslam. Îslam vî navî bi tenê hema mirov hizira xwe tê de bike çi navek e û em ê rexê dî jî re dibêjin destî bibire. Yanî çend tişt du peyvên lêkdûr in. Erê Îslam hatiye desta birît wekî ku cenabê te berî vê gavê gotî yanî grûpê tundrew hebûne destê xelkî birîne û serê xelkî birîne û celde û heta dîmayê lê dayne û di heman dem de jî yê dibêjtin Îslam. Axir ka Îslam ew selama tu dibêjî û ka ew dest bir eve çi îslam e destê mirova dê bir. Paradoksek e. Taban helbet yanî min ez heta temam bikem vê mewzuê bibêjim yanî wextê. Teşrî'et îslamî hatin îqrara bi we teşrî'atê saîd kirî tu wê tu wê lehza zemenî de em bêjin tu ser wî ser wî serdemî de. Mesela ke tu bê seh kirî mesela uquba recimê berî îslamê hebû. Yani ereba zanî recim kirî an xas cuhiya em bêjin Medînê. Uquba destbirînê bi çendeha destê hatîne birîn Mekkeyê de serediziyê. Uquba hirabê heta tu îtîsal bikê dest û pê tu bibirî hebû li berî hingî li Yemenê mumariset kir li memalîkê Yemenê û li Hîrê jî tabiî Farisa bû her ereb bûn. Mumariset kir ev tişt e. Û li serdemê heta tu sehkeyê meselen uquba uqubatê yê recmê. Recm berî hingî hebû di berî îslamê de. Recma hatiye kirin, destê hatiye birîn. Wextê îslam hatî ka tecrûba beşerî gehiştiye kîş merhelê, îqrara wê tecrûbeya kirî. Eger wechekê zulmê tê de bît yê la dayî. Eke wechê zulmê lê tê de nebîtin, îqrara kirî. Yanî ji ber hindê em şên bêjin eqliyeta teşrî'iya îslamî eke em ferz kein ev şerai'e an ev uqûbatet semawî ne. Em ferz kein ku destbirîn, recimandin û selibkirin û hîrabe û eve uqûba hîrabe evet semawî ne em dê ferz kein. Aya boçî eqliya muşerri'ê îslamî ku Xwedê ye? Eqliya muşerri'ê îslamî nêzîkî eqliyeta muşerri'ê kevin bû ne nêzîkî eqliyeta muşerri'ê nû bû. Ev gelek cihê rawistiyanê eke em eqliyeta muşerri'ênî ji kevin de çawa bû eqliyeta muşerri'ênî her muşerri'ekê efû yê kevin eqliyeta muşerri'ê kevin eqliyeka em bijinê întîqamî bû yanî şer bi şer te destê te xeleteyî kir di destî birî çavî xeleteyî di çavî îniye derve guhî xeleteyî kir di guhî birî yanî em bijinê qet el a'za el athime ev hebû di şerîeta Hemûrabî de 2000 sala berî mîladê hebû Şerîeta Mûsayê de ku 400 sala dibêjin, dîv Telmûdê 400 sala piştî Hemûrabî hatibû, ewan jî ya pesend kirî şerîet qet el a'za el athîme em bêjin. Wextê îslam jî hatî her ev şerîeta a pesend kirî çunke eqliyeta muşerri'ê kevin eve bû. Eqliyeta muşerri'ê kevin wek beşer eve bû. Eqliyeta muşerri'ê nînûkeyê vî serdemî eke tu seh keyî eqliyeta muşerri'ê nî gelek ferq e ji eqliyeta muşerri'ê kevin. Muşerri'ê nî evrûke beref îslaha mujrimî ve diçîtin. Hez ket vî mujrimî biket navbera çar dîwara de û muhawele biket îslah ketin. Boçî eger şeraiet îslamê ev cezayet îslamê, uqubatet îslamê eger semawî bin, boçî eqliyeta muşerri'ê îslamî ku Xwedê ye, ne ya nêzîkî eqliyeta vî serdemî ye, boçî nêzîkî eqliyeta serdemê kevn e? Manaya ev e dupat ket bo me ku îslamê penaya xwe ber bi tecruba beşerî ve birî, ne ber bi tecruba Xwedê ve. Yanî lewanê em dibînîn meselen serdemê pêxemberî xirê û Ebû Bekirî xirê mir û çû, Ebû Bekir jî û pêxember jî silav ser bin, êk sicin nebû tu tu mujrimî bike tê ve. Yanî fikra sicinê nebû di îslamê de. Çunkî li cizîrta erebî geleka bi zehmet bû, jiyana qurz bû, nan nebû bixwin. Gelek bi zehmet e tu sijnekê peyda key êkî bike tê de her sê danê di rojê bi deyê bi têr xwe tu vexwe hema hemî te şine sijnê ve. Wî haletî destbirîn çêtir bû? Bizabit yanî ev e kêr bîeta wî nedihat. Nebû yanî însanek neşiya îstîab ke vê uqûbê. Ça ez êkî bikime çar dîwara de mabeyna çar dîwara de û xwarinê bi demê her sê dana hema hemî dîwekin. Îden Çimku ewê dizî kirî bo çi dizî kirî yanî dibîtin li wî serdemî heçê dizî kirî bo têriya nefsa xwe kirî yanî zikê birsî bû em na ewî dikên ser vî zemanî yanî vî zemanî bîtin xelk diziyên xêr sohbet bikin. Bizabit. Ev ca yanî eqliyeta muşerre'ê îslamî em bijin ku Xwedê eger em îftîraz bikin ku ev eqûbate Xwedê danayn semawî ne. Ev eqliyete bo çî nêzîkî eqliyeta vî serdemî nebûye? Bo çî Xwedê negotiye vî micrimî bibe îslah ke? Ma Xwedê ne ellamil xuyûb e? Ma nizanit ku di serdemekê de eqliyeta însanî bedil bît? Bes nexêr, îqrara Xwedê bo van uqûbata, îqrara bo tecrûba beşerî ya wî serdemî. Vê gavê ev re em mutale bîn, em jî li goreyê eqlê xwe û eqlê xwe yê teşrî'iyê nî em hizira xwe bikeyn û qewanîna îxtira keyn uqûbata. Yanî cenabê te dibêjîtin Li vî serdemî rast e destbirrîn nîne, lê ew qanûna destbirrînê, ew şerîetê bi destbirrînê kesekê dizî kir û ser hate îsbatkirin ku belê fi'len evî diziya kirî hemî edîlle bo hindê çend gelî îtîrafa wî ku evî diziya kirî fere destê wî bête birrîn, em bijîn em destê wî nabirrîn çinku eqlê me yê pêşkeftî em dê wî zîndan keyn, dê wî çaksaz keyn, dê wî îslah keyn. Ev nasê meselen yêt îslamî ku îslah e. Belê. Em dê wî çaksaz keyn, em dê wî zîndan keyn. Eger em neşiyan şerê wî. Dê zîndan keyn, zîndanê de wî dê wî îslah keyn. Yanî dê wî çaksaz. Em dê îslah keyn. Îslah nebû dê hêlne di mabeyna çar dîwara de heta uquba xwe wergirî dixirê. Yan jî eslan qet'a udwekê yanî meselen tu bê şexsek diziyekê biket meselen tu destê wî bibirî eve te firike di nav mujtemeyê de yê pekkeftî. Rast e. Yanî eve eslan bo vî geleka bi zehmet eve derfeta şûlê bi xwe bibînît. Hemû vê tu yî bi xwe dan ke eve. Bizabit. Yanî eve bo vî ya bi zehmet eve derfeta şûlê bibînît. Û tiştekî jî bide min mecalekê bide min diktor. Yanî tu destê kesekê bibirî çimku Xwedê lêborînê li qebîl ket. Yanî ev rû ke ez xelet bûm min diziye kir. Û min emden jî dizî kir û îca ku çi tişte min dizî kir. Te destê min birî û piştî hingî sibahî ez min gotî min xeletî kir û ez dê çawa çêm çime nav xelkî de. Bizabit. Yanî te çi li vî kiyanê mirovî kir. Axir te eve çê kir te dest birî yan te het ku fezahet lê birin ku heta heye jî û dê dîv ve jî mînîtin û eve te kire wekî gotî bêrêz kir. Belê, şînwarê tu yê nefsî pitir in şînwarê tu yê madî û yê cesteyî. Yanî ev mirove çi caran neşid xwe bibîne melaîket jî piştî hingî. Xwe ne ew tenê jî dibî tesîra wî li dîf yê dîf wî jî daye. Bizabit. Bes herdem me nevit em atifî munaqişa mewdua bikin rastî. Ne mesele atifî bes eve tişteke dîfte ve yanî. Me divêt em pitir em yanî mesela ku bijîn arkeolojî yanî em dîf sohbetê biçin ku esl û feslê divê sohbetê çi ne. Yanî me divê bêjin ennehu li serdemekê Eqliyeta teşrîî ya însanî di vê merhelê de bû. Wextê îslam jî hatî ev tecrûbe, ev ezmûna wergirtî wekî hemî beşera. Pêxember sala silav ser bin. Eke tu bê dewleta em bijin dewleta îslamî ku heke em îftîra dikin navê wê dewlet bîtin. Temam. Eva nivîser behs dikin û katibêt îslamî behs dikin. Emrê wê xir deh sal e. Ew jî pênc salêt ewilî de li Medînê, pênc salêt ewilî de heta me'ereka Xendeqê, heta şerê Xendeqê, pêxemberî çi serwerî ser Medînê nebû. Me gelek care jî eva gotî. Yanî di her pênc salêt ewilî de pêxemberî mumarisa hukmê xwe wek qezaya kirî bi tenê, qezakarî em bêjîn. Yanî em bêjîn nakokiyê di navbera xelkî de ev cire û qerqeşê di nav xelkî de çêdibin di navbera xelkî de yê di îkla kirî. Yanî li wî cihê ew cihê lê akincî ema zêdetir nebû. Bes gelek jî ya fere em bizanîn ku di wan pênc salê di ew de pêxember ne kesê wehîd bû silav ser bin li Medînê ku wî nakokiyê di xelkê îkla kirin. Gel pêxemberî hebûn li Medînê ewan jî nakokiyê di xelkê îkla kirin û heke tu sîrê bixînî di gelek bo te behsê esbab nuzula de bixînî di Qurtubî de Taberî de di te behs ket metene şexsê hatî du şexs cire çûn hatîne dev pêxemberî silav ser bin pêxemberî Qeziya wan a îkla kirî, tu yê heqî tu yê neheqî. Piştî hingî derketin yê got wela eqlê me ji vî hikmê nebir diçine def Umerî. Çûne def Umerî, piştî hingî got çûne def Ebû Bekirî. Yanî bi xwe li êkê digeriya heta ku bijin zewqa wê lê bide bizabit. Yanî mena wê ev e wê tecrûbe ev e wê çendê bo me dihên ku di pênc salê di ewilî de dînê pêxemberî neş babetê siyadê hukm kiriye ne wek Hukimran ne wek desthilat hukim kiriye we înema diyardek hebû di nav ereba de li berî îslamê û di îslamê de jî heta di nav erebe de hebû. Ereb cizîrta erebî parçeka berela bû em bijîn ya saîb bû aîdî çi împeratoriyeta memelika nebûn. Ne aîdî Roma bû, ne aîdî Sasaniya bû, Farisa bû, ne jî aîdî Yemenê bû. Yanî parçeka em bijîn hema Xwedê çêkiribû û hêla bû pêwiya beşera ve. Di bin hikmê qebîla û eşîra bû. Fe ev parçe parçeka fewdawî bû yanî ajawegêrî lê hebû hemî gava. Yanî ev qebaîla hemî gava şerê çûn, silm nebû, aştî nebû, pêkdadan bû, şer bûn hemî gava sera pazê sera em bijîn çerwana şer berdewam bûn. Di vê di vê mujtemea fewdayî de diyardek hebû ya hikûmraniyê di nav ereba de hebû. Xisûsiyeta xwe çi erdê dî de nebû vê. Ereba çi dikir? Bû mesail û nakokiyê biçîk çûne def şexsekê bawerî û fîqe û destpak û nezîh û yê mekaneta xwe heyî qedr û qîmetê xwe heyî nav alemekê de da çend qesa kin dibêjin were bo me vê mişkîla me hel ke. Ez û tu îxtîlaf bûyîn sera mişkîlekî diçine def şexsekê ku me her du gav bawerî pê hebît û dê bo me îkla ket sohbeta me. Pêxember silav ser min pênc salê di ewlî de li Medînê bi vî Bi vî postî em bijin bi vî enwanî xîlafatê di alemê de îkla kirîn. Halê wî jî bi halê geleka gelek hebûn di nav Cezîra Erebî de digote el qudat. Mefhûmê qudata darê bes neq ew qadiyê di hukimran bûn yê desthilat heyû hukm dikir ne. We îna min sulta ku em kabrayekê ser bi xwe bû. Şûlê te ev e wekî dî tu pê bikey pê bikey pê nekey tiştek nîne bişe te îlla dê key. Bizabit yanî çi sulta fi'lî nîne ser te te îrgam ket îlla tu dê key nexêr. We îna me kabra cihê baweriya xelkê ya alem çi te dev bu heza xwe bide vê sohbeta me bu me îkla ke ew jî dê îkla ke te guhê xwe dare ehla we sehlen te guhê xwe nedare heta Elî Cewad bêjt kitêbê xwe de Terîx el Ereb qebl el Îslam bêjtin gelek cara şertê vî hakimî ew bû bêjte de ev şert e yê di hukmê di mabeyna hewe de kem ku hûn her duk pêgîr bin qeza min ew ez dikem bi hukmê min yanî ew tiştê min got dê tetbîq ken. Îzan pêxemberî di pênc salê di ewilî de mumaresa hukmê bi vê terîqê a kirî. Ew jî wek şexsekê nezîh bû, yê paqij bû, alemekê heş şexsiyeta wî dikir, cihê baweriyê bû, çûne dev bû qedayet û êkla kirin. Piştî sala pêncê em bijin piştî sala şeşê hatin. Şerê Xendeqê û daxilî merhela bijin nîva duwê bûn ji dewleta pêxemberê ku em îftîraz kin navê wê dewlet bîtin. Pêxember silav ser bin Bisilman mane tinê li Medînê. Çunkî Yehûd em hemî dizanin hatine derêxistin, dîport kirin, hatine derêxistin ji Medînê. Yehûd neman, her sê qebîlêt reîsî yêt Yehûdê nemane li Medînê. Pêxember sultawî înfîrad bû, siyade bû çêbû em şên bêjin. Di va pênc sala pêxember bi mewqi'ê siyadê hukmê kirî. Qezaya muxtelif bûn ev qezaya dihatîne dev pêxemberî. Berî hingî nakokî û cerede bûn, piştî hingî bûne cerîme. Evî diziya kirî, evî haşa zina kirî, evî haşa qetla kirî, evî malê êkê dizî, evî nehîbeya kirî meselen. Bûne qezayêt em bijin uqubat. Yê mezin. Çinî van pênc sala de pêxember bi sulteka fi'lî ya madî û ya manewî hikmêt xwe dan. Di van pênc sala de jî bila ji bîra me neçîtin, pêxemberî herdem ew siyaset hebû ya wîqaî em bêjîn. Yanî hes neket zîvzî uqûbê tatbîq ketin. Temam. Yanî xîlafî hemî melik û padşahê dinyayê ewî hes nekir uqûbê tatbîq ke. Hindî bişiya uqûbe men'et kir ku neçêbît, rêgirî lê bikê, terbiyetê bi exlaqî. Eger neşiyabû, şîna dewrê uqûbê hêt. Uqûbe jî hindî hedîs me gavadî jî got, Le'en yexta'a ehedukum fîl efwî Xeyrun min en yexta'a fil uqube. Yanî eger tu tesamihê digel êkî bikey û hema lêborînê bikey û bi xwe sizayek jî li ser heyî lazim tu destê wî bibirî bo mîthal lazim tu ew dî bikey bes tu tesahulekê digel bikey baştir e ku tu sibayê destê wî bibirî û derkevî tu wesane. Zor baş e. Yanî ev hedîseke heyî bêjîtin kesek çûye dev pêxemberî silav li ser bin bêjîtin min filan xeletiya kirî ez tûşî xeletiyê bûyme Piştî nivêj xilas nivêjê dikin mizgeftê. Piştî nivêj xilas bî careke dî axiftina xwe dubare diketeve. Pêxember silav ser min bêjtin ma te nivêja xwe nekir bijît belê bêjtin here tu hatiye lêborîn yan guneha te xefirî û heta dîmayê. Boçî pêxemberî bi xwe tetbîq nekir. Axir keseke yê tê te def te yê dibêje te mina kirî. Pa tu dê çawa çîl êkî gerî ku tu sadi sadê nezanî ku wî ya kirî. Eve du me'na carê eve du meseja bo me digihên du peyam e. Peyama êkî ku pêxember silav ser min xwe nehsib kir melikek û sultanek. We înema ev tecrûba hukmî ewa wî mumarese kirî di va pênc salê dîmahîkê de li Medînê ji binê guhî bû em bêjîn. Yanî neçar e lazim tu heyata alemê tanzîm bikey dana bite fewza. Lazim ew ê dizî kir tu paş ve bibey, lazim ew ê hîzî kir tu paş ve bibey, lazim ew ê xeleteyî kir tu paş ve bibey. Pêxember ji mecbûrî ev mumarese kir. Yanî wek tecrûbeka dunyewî ya mumarese kir ne wek tecrûbeka dînî. Yanî wextê Xwedê sulta kiriye di lepê pêxemberî de û gotiye tu Heyata alemê tenzîm ke ne we gotî çunkî parçeyeke ji dînê ev e. We gotî çunkî ev aleme di serê ku du xwe de eger tu tenzîma heyata wan nekê çikê wekî em dizanîn ev e meseja yekê. Meseja duwê ya ku giring em li vir dibêjin em mustexrib bîn li vir li cih ev grûpê tundrew dibêjinê şerîet xir ya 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 sepandina ehkama da. Ehkama da. Destbirînekê da. Destbirînekê da. Recmekê da. Aya pêxemberî texsîrî kir di vî mewzûî de wextê kabrayê bê bêjt min diziya kirî ez misteheqî destbirînê bêjt ma te nivêştê dikerem kî here ve em ew xefirî. Yani baya Tabii haletî xelk dê hemî nivêj dê diziyê ket û dê piştîngî nivêjekê jî Sual ket. ev e yani pêxemberî xemsarî kir di vî mewzûî de. Yani mena wê şerîet ne girêdayî tetbîqa hudûda ne wekî me bi xwe wehemek çêkirî husa mezin. Ya dî zahîreka gelek muhîm em her îşaretê pê bidin seyda. Eger tu mulaheze bikê ev pêxemberê dihatên silav ser bin hemiya yani du zahîre me yê tên gelek wadih in dîrokê de eger tu çêrokê pêxembera bixînî di Quranê de jî dê bînî va tişta. Yani ev pêxemberê di rabûn di mujteme'ê di fewdayî de yê di berela daîmen Xwedê yê teklîf kirin ku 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 hukmekê dikin nav yani şerîetek yê dayê hindek yasa û qanûnê dayînê ku bi şêt alemê tanzîm bikin da nebite berelayî. Bes ev pêxemberê di rabûn dimnî sultekê de memleketekê de ku sulta xwe hebît, desthilata xwe hebît, hukmê xwe hebît, hukimraniya xwe hebîtin ew pêxember bes muhîmeka dawêya dayê û muhîma sultê ya hêlay bû bû hukmetê. Wekî dibêjin. Yani bes bes ew wê mesela em mîthalekê dibêjin gelek ya wadih ew her dûk jî tê de diyar dikin. Mûsa aleyhîselam. Mûsa aleyhîselam fetreka umrê xwe li Misrê bû. Misir jî hukimranî bû. Firewn em hemî dizanin hukimraniya wan meşhûr e. Qanûnê xwe hebûn, edaleta xwe hebû, ewliya xwe hebû. Bes wextê Mûsa firekî de Firewnî çi gotê? Îzheb îlâ Firawne innehu tagâ. Qanûna hey bes kabirayê serpêçiya dikeyt. Yestad'ifu taifeten minhum yudebbihu ebnaehum ve yestehyi nisaehum. Kabira qanûna hey negonîne bes yê bîv zewqa xwe ye. Îzen. Qanûna zewqa wî ye. Mûsa neçû gotê were min şerîetekî hey ditalbixîne. Nexêr gotê tu yê zulmê dikey. Bila şerîetê te jî bît bes zulmê neke. Bes zulmê neke. Her nefsî Mûsayî wextê derkeftî. Ji Misirê hatiye Sehra Sînayê 40 sala mayne li wêrê. Li wêrê înîzal bûn Sehra Sînayê neşiyan bêne Şamê çunkî qewmekî dî tê de bû neşiyan jî bizivirine Misirê çunkî revî bûn ji ber Firewnî mane di Sehra Sînayê de 40 sala man wextê 40 sala mayn ev xelke Benî Îsraîle muşkîle çêbûn. Muşkîle çêbûn û pa ekîd yanî mujtemea de gelek muşkîle çêbin. Rabû hatine def Mûsayê me meşakilê heyîn. Tamam. Îzan Xwedê li wêrê çi gote bi Mûsayê gotî were de ez elwaha bidime te de tu şerîetekê tatbîq kê li ser vê alemê. Sehkê nefsî pêxemberî hindî di mujtemeekê di mujtemeekê bi qanûn û bi hukim edalet tekîd lê kir. Wextê çû di mujtemeekê fewdawî de şerîet darê de tanzîma heyata alemê biket. Mîsaleka dî eger em bêjin Yûsuf eleyhîsselam ser wextê Exnatonî. Tamam. Yûsuf eleyhîsselam yanî ji sicnê derket. Wî bi xwe taleba çi kir? Taleba postekê kir bîde wezîrê maliyê em bêjin ku şexsê duwê bû piştî Exnatonî li dewleta Misrê. Taleba vî postî kir ji Xwedê û ya diyar e Ic'alnî ala xezainil ard innî hafîzun elîm. Ayeta meşhûr e. Yanî wî bi xwe taleba postekê kir di heykelê vê hikmetê de em bêjin vê hikmeta Exnatonî de me'el ilm hikmeta Exnatonî hikmeteka wez'î bû ya destkird bû. Yanî qewanînêt Exnatonî ew bûn, ewêt Exnatonî danayn, ewêt mirova danayn. Sîstemê wî û hikûmraniya wî ji serî heta binî ew bû ewa mirova danay. Wî danay. Çi Xwedê nedanabûn, çi wehî bo Exnatonî nehatbûn. Ve înnema şerîeta wî şerîeteka wez'î bû ya destkird bû ya mirovatî bû em bêjin. Mirova çêkiribû. Bes ser hindê re jî eve nebû mane. Gorankarî çêbû yanî ser hindê re gorankarî çêbû. Bizabet eve nebû mane bû Yûsuf eleyhîsselam ku bibite şexsek di vê hikûmetê de Belku raîyê vê qanûnê bi xwe mane ew şexsê duê bû di hikûmetê de. Yanî bil weke bijin bil bedahe eve raîyê qanûnê ye di dewletê de. Heta ayeta Quranê heye dibijin ma kane liyexuze exahu fî dînil melik. Fî dînil melik eke tu seh keye hemî tefasîra dibêjin te şerîetil melik ew dînîhî. Manê melikî şerîetê xwe hebû dînê xwe hebû. Zor baş. Doktor vêrê min vêtin em du tişta lêk vekeyn. Şer tiştekî heye ku kesekî beramber Xwedê kirbît. Nimûne, nivêj nekirîne, rojî negirtîne, yanî tiştekî hosayê kirî. Refekî dî jî re heman mirov diziyê têkiyê dikirîn, te'dayeka li êkî kêrî her şiklekî bît, malekê xwarî heta dîmayê. Heger ewê ewî kabirayî Nivêj nekirîne. Ez dêşêm wî sera nivêja jî, çimku ewî digel Xwedê ye, yanî çi elaqeta wî bi min ve nîne. Ewî nivêj bi xwe nekirîne, ewî rojî bi xwe negirtîne, ewî axifneka nedirist derheqê Îslamê de nehecekê bi xwe wenekiriye. Nebû min, te'da li min nekiriye û di heman dem de timam kem bû cenabê te. Rebel Alemîn çi dibêjî te beşere? Dibêjî te beşere heger mirov li te razî bûn, Ez li te razî me. Yanî ser çi esas ez dê wê gavê heqekê navbeyna wî û Xwedê ez dê wî cerde dem ku wî nivêj nekirîne an wî rojî negirtine dê uqûbekê demê. Belê. Bizabet wekî min bîdayetê de îşare dayê yanî ev e gelek ya muhîm e eva te kerem kirî û gotî yanî eslan îş şerîet wekî me gotî helal û heram û emr û newahî û li rexekê uqûbe ne em bêjin siza ne sizayê cesteyê evê me behs kirî. Yanî nûke îşkala tetbîqa şerîet niha de di esrê niha de di nûke de ku mewzûê me li ser hindê ye me çi îşkal heye diye li vê de? Me carê îşkal du new'ê îşkalayê heyîn. Îşkalek me ya hey digel digel uqûbata ev uqûbatê dihatîne pesendkirin ku em bêjinê şerîet e eger fi'len ev et îlahî bin em bêjîn. Carê ev uqûbate me carê îşkal Gel new'ê uqubeyê hey hindek cara, hindek cara me gel uqubê bi xwe ya hey. Çawa? Yanî carê mesen êk diziyê biket an êk te'dayê li êkê biket, êk êkê bikujîtin. Evel vêrê em hemît mutefiqîn ku ev kabiraya, evê tawanbar, evê mucrim musteheqê uqubê ye. Îşkala me ne digel uqubê ye ku şerîetî uqubek bo dana bîtin. Bes îşkala me digel new'ê wê uqubê ewa şerîetî danay. Aya her kesê dizî kir lazim ez destê wî bibirim? Her kesê meselen êk kuşt lazim ez ji wî bikujim? Her kesê meselen zina kir ez lazim wî birejimînim heta et mirîtin? Îden îşkala me ne digel hindê ye ku uqubek hebîtin bo va new'ê bo va new'ê tawana we înema îşkala me digel new'ê uqubê ye. Şilayekê dî wekî te kerem kirî û gotî, New'ekî uqubata ye heye di şerîetê de îşkala me digel uqubê bi xwe ye. Çawa digel uqubê bi xwe ye? Aya şexsek dê diş îslamê derkevît. Em lazim bikujîn? Em me îşkala heye digel vê uqubê. Ev murted bû yanî. Me îşkala heye digel vê uqubê. Ev uqube nabît hebît. Çike be hurriyeta wî ya şexsî ye. Ka bira derkev ji dînî bila derkevî ji dînî. Ka birayê meselen. Bes şerîetê dibêjî te te hurriyeta hurriyeta şexsî nîne ku kesek îslam bîte li îslamê derkevît. Ev e ne hurriyeta şexsî ye. Ev e we diketin ku dibêjî te xelkî nameyekê de te xelkî ku îslam ne ya bi dilê min e, îslam ne ya baş e, xeletî tê de hene da kesê dî çav li wî neket viya bîtin ev e bête serê wî. Dirist e Seyda wî ev e tab'an çi mefhûm yanî em ev e reyeke wekî dibêjît ew we dibêjin bes. Ev e îslam e dibêjîtin ev e ne rey e. Îslam dibêjîte te wî kesê ku murted bû ew naçê bîtin mîn te sax. Boçî? Çimku hindek kesê dî dê çavlêkiriyê wî ken. Seyda eslan uquba irtîdadê ku kuştine yanî me carê eslan wek xandineka îslamê me îşkala heye ku eslan îslamê murted uqubekê bê bikuştinê. Yanî me gelek me heta du sê ehadîs ayet heyîn wadih û sarîh in ennehu Ebdullah bin Ebî Serah pêxemberî nekuşt. Me'al ilm murted bû zivrî bes îslamê pêxemberî nekuşt. Min diya cenabê te vê bêjît heqîqet. Eva nuqtaka giring yanî em hem jî hadîsa wê dizanîn Uthman hat bo şefaet kir û pêxemberî efû kir. Silav ser bin. Her wesa wextê pêxemberî bey'e wergirt fetha Mekkehê, kabrayekî erabî hat bey'e da pêxemberî, piştî hingî gote pêxemberî ez lê vebûm ji bey'a xwe, gote hema derkeve bi xêr biçî. Yanî ev e murted bû, her cihê xwe de murted bû, pêxemberî nekuşt meselen. Îden me îşkala heye eslan gel wê reyê ew e dibêjit murted misteheqê kuştinê ye. Çikî çi nusûsê di Quranê de, yê di Quranê de em dê tekîdê kem, çi nusûsê di Quranê de çi dîlalet ew nîne ku murted tê de kuştin. Yanî nîne di Quranê de nasek hebîtin ku biştî murted muhtacî kuştinê ye an jî pêdivîya bêde kuştin nîne. Ev di hedîsa jî hatî cihê îztirabê ye. Yanî dê bînî te nusûsê heyîn eger te nasek hebî teîda vê çendê bike di hedîsek de hebît meselen men beddele dînehu feqtuluhu me du sê beramberî û me du sê rîwayetê dît heyîn vê rîwayetê bi neweyî dertêxin ku wasa nîne. Pêxemberî di heyata xwe de murted nekuştiye. Zor baş e. Ev êk ji birader e dibîştin vê pisyara min gehîne mamostay. Dibîştin boçî malayê me ji bo berjewendiyên xwe şerîetî bi kar tînin. Yanî ez dê pisyarê bi şêweyekê dî gehînme cenabê te. Erê mala şêtin şerîetî li ser xelkî bi kar bînît yan ser mînberê bêjtin filan kesê ho savêtin nivêş nekirine vê tûlê bikene he yan li mînbereke wekî cihê te rûniştî bêjtin ew kesê nivêja neketin bêjte jinka bêjte xelkî ew kesê zelamê te nivêja naketin Te heqê hey tu wî bikujî. Yanî merema min û yo vî camêrî ew e, mala yan kî kes dişêtin bêjî te xelkî vî şerîetî li ser elîf il mirovî bi kar bîne. Seyda ewlan qanûn lazim hukimranî tatbîq kete ne ne eşxas tatbîq kete. Heger vêge her yekî ji me heqê xwe bi destê xwe standê bîte daristan. E. Ewelen şerîet bo hindê hatiye danan îca her peyveka dî tu daniye ser li her wextekî jî bo hindê ye bo nîzamê ye ku Şerîet nîzamek nîzam e û sîstem e manewê Belê. lazim Îca her yekî jî bi şêweyê xwe yê çêkirî. Bizabit lazim desthilat mumaresa vê çendê biket. Ne ez û tu wek şexs. Ne mala. Ne ger ez biçim xêndarê xwe bikujim ser şerê ew jî bêt min kuşt ev çi ev sehbete bi dîmayek nehat. Dê bite daristan. Ê dê haletekî îztirabê çêbît yê ne seqamgêriyê di nav mujtemeyê de çêbît. Dê bite daristan ev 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 mujteme e. Fe ji ber hindê Carê şerîet em çi peyva bideyne, çi destûr bî, çi peyveka muasir bî, çi ya kevin bî, çi ya nî bî din, lazim sultan mumaresa wê biket, nabît eşxas mumaresa wê biket. Heta Quranê ji wextê gotî welekum fîl qisasî heyat behsê sultê ye, ne behsê eşxasan e. Ne ez ê çim xîndarê xwe kujim, ne tu dê hêy meselen min diziya te kirî hema dê hêy destê min birî. Ev ê dê bide fewda, carê kesê çi ew maf nîne ji xeyrî sultê. Bes îşkalê me li vêrê çi ye? Ser tarîfa şerîetê eslan yanî aya em me heq heye em hindek uqubatêt cesteyît îslamê de bedil keyn? Me heq heye wek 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 eqliyeta muşerri'ênî. Vêrî xizmeta cenabê te bikim. Dîr eva eqliyeta muşerri'ênî erê eva vê gavê em dikeyn şerîet e? Yan eva vê gavê em dikeyn dûrî şerîetê ye? Çimku me gotî şerîet dihête gorîn. Erê me dirist goriye dîf eqlekê vî wextî, eqlekê pêşkeftî, eqlekê ku diguncî digel îslamê, ku xelkek li îslamê dûr nekevîtin, eva vê gavê em dikeyn şerîet e bes ne bi wê nesa gotina ku hatî, lê her şerîet e. Çimku şerîet nehatiye, îslam nehatiye bo dûrkirina xelkî. Dirist e, yanî eva te gotî gelek tiştekî giring e. Yanî carê ruha şerîetê em tetbîq keyn. Ne, ne ew, ne uqubatê tê. Biraderek e çimku dibîştin şerîet tenê isim ela musemma ye, bîştin çi nema. Yanî diyar e Seyda her dem. merema mî he wî her ew e ku îlla nesêt şerîetî ew peyvêt hatîn ew bêne bi kar înan. Yanî heta şerîet daîma bi meqasidêt xwe ye. Yanî ke wextê şerîet hukmekê didanêt, Hukmet hukmekê danêtin merem jî çi ye? Ne ewa red'a mucrimî ye da cerîmê nekite ve mane. Îzen em ruha şerîetê tê bigehîn ne ne mazherê şerîetî. Evrûke ez heger bişêm dizîkerî bidime paş diziyê çi rêka hebîtin? Çi rêka hebît ez şêm wî bidime paş diziyê çi mana nîne eve meqsada şerîetî ye. Ne meqsada şerîetî ew e ku ez destê wî bibirim. Ku te destê wî nebirî te şerîete bi kar neyîna yan te xelkek dirust nekire. Eger ez şêm vî dizîkerî. Dime paş diziyê her çi rêka hebît, rêka ka îslahî bît an wez'ê wî yê îqtîsadî çareser kem ka boçî diziyê diket meselen eve mij diziyê da paş wê gavê eve merema şerîetî ruha şerîetî eve ye. Yanî daymen em wekî hadîseka meşhûr e li ser wextê Umerî wextê dibêjtin ez bijim waliyê Misrê ye dibêjtin bişte Umer bin Xetabî heger êk hata def min dizî kir Ez çi bikem destê wî bibirim, biştî bi Xwedê heke êk ji hate dest min şikayet heke ez ji deste birim. Yani êkê şikayet min kir ku ennehu zulma li ser wextê te ye, tu yê birsî ye. Heke êk hate dest min gotî ez ê birsî me de ez ji deste bibirim. Bes wî haletî ku kes gazin dêl te neket ekîd wê gavê dê qanûnekê bi kar înî. Bizabet ey. Ew qanûnê dê çi guncî digel wê. Muhim qanûn yani du tişt qanûnê de muhim in wek ruha şerîetê du tişt muhim in. Ruha yani wek bijin cewherê Ev ê îlahî yê Xwedê ku divêtin di her şerîetekê de hebî du tişt muhîm in. Ewlen ser esasê teşrîî em bêjîn. Yanî qanûn bête danan ser esasekê mentiqekê adil yê adil. Ne tu qanûnekê bidanî bo feqîra û qanûnekê bidanî bo zengîna. Ev hebû di berî îslamê de teb'an. Heger tu bixînî ereb li berî îslamê de xas li Yemenê û li wan menteqa ew jî memalîkêt erebî bûn. Qanûn hebû xas, eva bo feqîrî ye û eva bo zengînî ye. Di şerîeta Hemûrabî de qanûna feqîrî ya cuda bû ji ya zengînî meselen. Efû ya ya ebdî ferq bû ji ya hurrî meselen. Îden tiştê muhîm cewherê şerîetê de yê îlahî ku bijîn bara Xwedê di şerîetî de çi ew e? Şerîet kengî dibite şerîetê îlahî heger xwe tu jî bidanî ha. Kengî dibite îlahî? Wextê tu ser esasekê adil teşrî key, qanûna li ser esasekê adil bidanî. Yê bê ferq û cudahî. Ev e carê ya muhîm e ser esasê danana yasayê, ser esasê danana yasayê. Ya dî li ser esasê tenfîzê. Ma eger min qanûnek hebît çenda can bît, ma eke ez bi zewqa xwe tatbîq kem. Ev her min zulim kir. Mane wekî Pêxember silav ser bin îşaret pê detin bitê, Innema ehleke lezîne min qeblikum ennehum kanu îza sereqe fîhum şerîfu terekûhu we îza sereqe fîhum daîfu eqamu aleyhil hed. Yanî qanûna hey, heddê hey, bes bi zewqa xwe bûn. Eger êkê Yekî zengîn dizî kiribû, efû dikir. Yekî yekî feqîr bi destê wî birin. Wê qanûna wî bûye ser xwe. Doktor demê min hinde birader bêjin demê me demê te hinde heker peyva cenabê te ya dîmayê min guhê lê bît. Belê, peyva min a dîmahîkê ennehu ez gelek bi ehemiyet ve digirim ku dubare xandinek bo mefahîma bêde kirin. Yanî ev serdemê em tê re borîn gelek asteng û berbestî pêşiya me heye wek alema îslamî, wek takê misilman me gelek tehediyatê heyîn. Alemekê me îttîham diket texellufê, alemekê me îttîham diketin bi hemî new'ê xelet yê tewdiyê, wekî dibêjin muwasifatê xelet. Ev rû dem hat ku em jî dubare seh keyne vê dinyayê ve wekî dibêjin ne ew zawiya bi me berî nûke seh kirê, bila em piçekî vebûyîtir seh keyne van mijarê girêdayî şerîetê xasatan û girêdayî hemî hizrêt îslamî bi suretekê am da em şên wekî dibêjin muwakiba vê esrê bikeyn û vî serdemî bikeyn di alemek seh kete me bêjit baba willa ev jî cihê Rêzê ne. Zor zor spas bo te doktor ku te ev rûket gel me bû. Zor zor spas. Bîner û guhdarên berêz, şerîet ne ew e xwedanê çadirekê li ber dîwarekê li cihekê xaniyê bê te ladan û kesekê dî li serê digira ava kirbin. Şerîet ne ew e kesekê kompaniyêt mezin hebin ser qûtê vî miletî û stoyê vî miletî feqîr û li ber dergeha bi nanê spêdê jî nebîtin bixût. Şerîet ne ew e ku rêt hindeka li welatên biyanî ser hisêba me Bijîn û bawernamên mezin bînin, eyalê me rehlek jî nebîtin diristahî li ser rûyên te xwarê. Şerîet ne ew e hindeka bîrê di naftê ser milê xwe tapo kirbin, yêt wekî me û xelkê feqîr bermîleka gazê du sala rojekê jî negehîtê. Şerîet ne ew e ku mûçê feqîrekê, pêşmergeyekê, du heyva carekê bêtin yê hindeka her hayl mûçeyî ne navê mûçeyî ji bîr kiriye belku bi telîsa pare li ber dergehê wî ne û her rû li ber destê wî têne xerickirin. Ev e peyva dîmayê ya bernamê bi zelalî bû. Bi xatira we me ji van el xelekên dihatî.